Temaşevanên Televîzyona Rojava dema we xweş bê ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanî mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser şergesteyên zimanê akademî, berjorkirina ziman karekî yan xebateke akademî ye. Gelo ta kîja radeyê em dikarin bêjin ku zimanê kurdî bûya zimanekî akademî? Gelo ta kîja radeyê zanîngeh û amojgehên li Rojavayê Kurdistanê û her wisa jî ji aliyê dezgehên ragihandinê û rojnamegeriya kurdî ta kîja radeyê gihiştiye zimanê akademî? Gelo çi rengên zimanê akademî heye? Çi wateya zimanê akademî? Di çarçoveya vê mijarê de bo bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re Girgeşe bikin ji xwe mêvanê me jî mamosta Alan Pîrê vekolîner. Mamosta tu bi xêr hatî. Serçava, serçava. Her wisa mamosta Osman Ehmed ew jî wergêr mamosta gelekî Spas. Spas ji bo te jî bi beşdar vê xelekê de. Mamosta Alan ji destpêkê de ji bata. Aniha belkî temaşevan bêjin bê zimanê akademî gelo çi wateya zimanê akademî ye? Em bêjin bo wek danasînekî. Belê. Çawa em ê cudahiyê di navbera zimanê akademî û zimanê neakademî de heye. Rast e. Ji xwe destpêkê di heya me re bi nav bike zimanê akademî. Berî her tiştî te dî zimanê ê rojane heye ev ê em pê diaxivin. Ji alîkî vê zimanê ê taybet yanî ê texesusî heye ev yek din û zimanê zanistî heye an jî zimanê akademî ev her du jî yanî kêm zêde ê hev in yanî heval navin ji hev re. Îcarê gava em van her siya bidin ber çavê xwe wê gavê îcar em ê nih xweşik nas bikin ka her zimanek ji ê zimanê din ji cûreyê zimanê dîtir bi çi yanî çi cudahî heye. Yanî meselen zimanê akademî ê ku bêhtir bêhtir nivîskî ji xwe yanî zimanê rojane de derbas nabe ev yek a di dua Bêhtir di zanîngeha de ye yanî û di ev senterên an jî navendên lêkolînan û her wekî din di wir de û ew pirtûkên ê texesusî ê taybet ê ku tên nivîsîn hemû cûreyên zanistê de yanî zanistên çi tu dibe bila be zanistê meselen ev ê ulûm tebîî zanistên xwezayî fîzîk ew hemû ew gişî li xwe digire û mafnasî zanistên siyasî antropolojî filan bêvan sosyolojî her wekî din. Çi pêwendî di navbera wa mesela ana hin dibêjin dibê zimanê akademî zimanê wek dibêjî luxet el erqam e yani zimanê nimreyan e. Ev çi rastiya wê heye? Erê erqama yani tedî li gor yani mesela ana serbaza te a lêkolînê mesela kvalîtatîv bi yani mesela keyfî ya kemî bi. Gava kemî bi Wê gavê gelek hejmar û filan û bêvan mesela meselê ihsa û derahan wê tê hebe. Lê ziman bi xwe yanî mesela gava ge ez tekstekê ji zanîngehê re binivîsim. Wê gavê divê ez vî teksta xwe vê vê metna xwe bi zimanekî akademî binivîsim. Ji bo ku li wê gorê bi li ser wê astê be. Ji min nayê qebûlkirin ku ez bi zimanê rojane ê ku ez pê li malê bi dayik û bavê xwe re bi zarokê xwe re diaxivim nabe ku ez wî bikim ziman alavek û pê meselen ramanên xwe an jî lêkolîna xwe ya ku ez amade dikim ji zanîngehê re pê binivîsim nabe. Ev ev qad ev qada zanistî zimanekî wê taybet pê heye. Ev jê dibêjin zimanê zanistî an jî zimanê akademî û wekî din jî ji pêv zimanê akademî zanistî divê tu bi zimanê beşê xwe jî binivîs. Yanî mesela heger îro roj ez wek bo nimûne yanî ez zanistên siyasî dixwînim. Îcarê di vî di vê di vê beşa me de peyvên an jî termên yanî ew mustalahatin termên têgehên taybet hene. Di vî vê beşê de tên bikaranîn di beşên din nayên karanîn. Û û her wekî wekî din jî beşên din jî zimanê way taybet bi wan heye. Gava dibê zimanekî taybet bi wan heye ez nedibêjim bi zimankî di diaxivin ku kes jê fêm nake. Na lê belê terminolojiya wê yanî ew mustalahatê cuda ne. Îcarê zimanekî taybet ji alîkî ve û bi zimankî akademî ji alîkî din ve ev her du her du yanî tevlî hev dibin ev tu bi wî zimanê hanê dikarê tekstekê an jî metneke ji bo zanîngehê karî bi amade bike. Heger tu nikarî bi vê bike an jî bibi serî wê gavê ev teksta te ev metna te ne ziman ne ne bi zimanekî akademî hatî nivîsîn. Aha yani ana bibêjin ji bilî ku em bêjin nimre ew reqem nimre de rola xwe dileyîzênê zimanê akademî ji bilî wê stîla wê jî heye. Şêwazê ziman. Wek te gotî divê têgih û ew antropolojiyayê na jev cuda ye ji her her beşekî. Nivîsandinê Zimanê taybet yanî. Zimanê taybet wî alî heye. Luxet texesusiyê jî zimanê taybet bi beşekî destnîşankirî ji beşên zanistê ew heye. Ew meselen gava ez wek em bibêjin ez bo nimûne yanî ez fîzîkê dixwînim termên terminolojiya fîzîkê cudayî ji a meselen a sosyolojiya a civaknasiyê ev terminolojiyayê baş qey ji veya. Gava îcarê kesekî ku piçekî em bibêjin paşxaneya wî di vî warî de tune be wê gavê nikarî be wê gavê nikarî be nikare vê tekstê jî bixwîne. Ji ber vê yekê tekstên ku bi zimanên taybet an jî bi zimanên akademî tên nivîsîn xwendina wan jî zor e. Çima? Ji ber ku mirov ê xwîner ê ku tê dixwîne divê berî her tiştî vê şêwazê baş nas bike ji ber ku gava ew tekst çawa tê nivîsîn ew jî rêbazên wê hene. Yanî bo nimûne Çi teksta akademîk dixwînî tê bibînê peyvê wê gelekî bijartin e. Yanî hema çi peyva bê ber devê yekî wê were binivîse ev yek a diduwa jê wergirtin yanî îqtîbasat divê bi zanebûn jî tê jê wergirtinê xwe jî tê de bi cih bike. Eva eva ser weka dibêjî binemayên zimanê akademî wê ser wê yekê wê çawa. Me her cem mamosta Osman ana Bi rastî jî mamosta ser zimanê akademî xuya ye ê min min jê wergirt divê ku mirovê bi zimanê akademî di aliyê çandeyê de mirovekî pir jê hatî bî. Ji bilî aliyê texesusî ew aliyê taybetmendiya wê. Em bibêjin anha wek pîverê zimanê akademî ew ew weka bêjî muqewîma tê nakê qeysî wê çi ne ta ku mirov bêjî ev zimanê ha bi zimanekî akademî mamosta Osman bi zimanekî akademî diaxive ya dinivîsê ne. Rast e mamosta. Ka ew meqayîs ew pîver çi ne? Tamam em ê karibin van pîveran bêjin bes ez ê li a mamoste Alan jî kêlê zêde bikim. Belê. Xwe mamoste berî gem em dest bi pîvera bikin em ê pênasinekê bidin. Yanî zimanê akademî çi ye? Akademî çi ye? Akademî xwendegeha ku digê asta zanîngehê. Te nas kir? Xwendegeha ku digê asta zanîngehê. Di vê di vê xwendegehê de di vê akademiyê de lêkolîn in. Lêkolîn û xwendewarînê yanî dîrasat in. Xwendewarî ya lêkolîn. Di vir de ev jî kê tên nivîsandin. Bi xwe metna yan jî deqa akademî tê wateya deqa nivîsandî bi şêweyekî taybet. Yanî xwendineke taybet heye. Ez hinek ji te re em dest pê bikin bê çawa dibe şêweyekî taybet. Di malê de, dibistana malê de zarok çi de fêr dibin? Perwerdeyê, zimanê perwerdeyê, zimanê devekî. Paşê wê Dikeve ku de zarok dikeve dibistana fermî. Di dibistana fermî de dîsê perwerdeyê lê hîna pişekî Seretayî ya dest pê kir. Sereteyê xwendina seretayî û zêdebarî wêna jî kê fêrkirinek jî tê de heye. Di wê dibistanê de fêrî perwerdê û hînkariyê dibe ya nivîsandî û xwendin. Lê ku ew qonax ji derbas kirin dire qonaxa ku de ya zanîngehê. Qonaxa zanîngehê de dabeş dibin. Parve dibin li ser beşên herekî dire beşekî. Di beşên zanîngehê de yan di akademiyê de beşên pisporiyê heye yani em bêjine texesus karin mirov bêje. Her yek dikeve bi warê xwe de kar dike. Gava dinivîsîne yan lêkolîna xwe dinivîsîne bi têrm û şêwazê ku ku wergirtiye ji vê zanîngehê ji vê akademiyê wergirtiye dinivîsîne. Yanî nabe bi şêweyekî ez îro biyolojî ez bixwînim mesela qismekî em bêjine beşê biyolojî nabe ku ez têrmên wêjeyî derbas kim metna xwe. Divê ku heta ji me bê ez karibim tiştê ku min ji we ji akademiyê wergirtine em daxîne em daxînine vê deqê. Erê bi rastî jî ana ne ne tiştekî Normal e dema ku di aliyê biyolojiya de te li ser mesela bibêjin ser gewdê mirovan te diaxivê û beşê mirov û tu tiştekî wêjeyî bixêne. Nabe. Yanî ne cihê xwe de ye. Dikeve wareke din yanî dibe deqek şaş e. Yanî te akademî tê tune ye. Ev e akademî. Ama pîverên wê na divê akademî de divê deqek nivîsî be. Ev deqa nivîsî çima nivîsî bi rastnivîs tê de hebe. Û ji bo ku alîgorî tê de hebe yanî karib bela bibe û a di wa bê parastin. Gelek ji hene anakê di hêla wêjeyê de. Dibêjin çîrokê çawa te guhdarî kir dikarî binivîsîne. Na efa na ne wilo divê te bixîne yanî ji şêweyekî standardbûnî ku karibe rengê xwe wêjeyî bistîne. Wêjeyî bistîne bibe akademî yanî peyvên wêjeyî têkevênê, sûretil xweşik têkevênê. Eva ya dibe wek dibêje pîver, hinek pîver ji pîverên Yani bibêjin pîver ji wana hin ji wana girêdayîn bi bêjeyan ve wek wek têgih wek têrmê wê. Em ji bilî nake ji aliyê zanistî ve em bêjin mesela lughet el-erqam dibêjin ew zimanê nimreyan. Belê. Yani ev jî ke yani gava ku te te deqa xwe te te têr bike bi van têrma deqa te ber bi akademiyê ve diçe. Ku tune bi ev mesela bêjne weke te gote erqam nimra lê zêde bikin li deqa xwe. Belgekirin jî nabe nabe yek ji yek ji pîvarên. Ji xwe belgekirin û parastin û û alûgorkirina deqê dikeve warê akademiyê de. Belê. Mamosta Elenzar min ser vê yekê ku pîvar tişt dixwazî tiştekî ser zêde ke ser mamosta. Erê ji xwe mesela em ga me got zimanî akademî ne ne şert e yanî ne mercê ke tu bi hejmara binivîs ne bi vî rengî yanî dikare ana Lê dibê beşek weke erê ew beşek ji beşê wê yanî gava mesela bîrkarî be filan bêvan ew meselak din e lê bi giştî yanî çi beşên zanistê hebe Her beşek wek me got zimanekî wê taybet pê heye. Ev jê dibêje zimanê ê wê texesusî ê pêk mere pê dinivîse di wî beşî tenê de li dar e jê pê vina. A di duwa zimanê akademîk gişa digîne hev yanî çilo yanî gava ez tekstekê bixwînim çi tekst be çi ji kîjan beşî dibe bila bibe wê gavê gava givan ez bibînim ev faktorên ev ewamilên ku hiştî ev tekst bibe tekstek ya zanînge a zanîngehê ye wê gavê zênas bikim zimankî akademî hatî nivîsandin. Îcarê reqemî dibe nabe ev tişkî din e. Ez dikarim beşê beşê serjimêr serjimêriyê mesela ew beşê beşekî hemû nimre ne erqam ne hemû erqam. İşê ew beşek. Akademî akademî de divê hemû erqam be. Ew di wî wî beşî de. Wî beşî de. Akademî na akademî zimanekî yanî wek çawa ji te bibêjim wek têgeheke ser hemû têgeha re yê. Fêm kir çawa mesela wek me destpêkê jî min got zimanê rojane heye ê ku em pê pê diaxivin bi hev re tiştekî taybet tê tune tiştên gelkî asayî em ji hev re dibêjin. Ev yek a di dua zimanê pisporane ê taybet bi beşekî destnîşankirî heye û zimanê akademî ser gîşa re ye. Yani çawa ser gîşa re ye ne ku zimanekî ser bi xwe ye na. Zimanê akademî jî zimanê rojane digire. Yani materyala xwe substansa xwe tişkî xwe jê werdigire. Lê carê bi rengekî şêwazê stîlê wê stîlê wê cuda ye. Çawa pergala wê stîlê wê cuda ye. Ya em dikarin bibêjin wek erebî sîfatê wê rengê çi ne? Ev ji bilî pîvar pîvarê wê ji berî pîvaran em bêjin wek sîfatê wê em bêjin wilo çi rengê rewşê rewşa zimanê akademî wê çawa bê? Meselen yani ew bo nimûne ez ê tekstekê meselen bixwînim ji ji coğrafya meselen tê bibînê têgehên têr derbas dibin di her kes jê fêm nake ev têgehên xasim taybet in bi vî beşî ev yek ev bo zimanê taybet bi vî beşî ev yek tê bibînî stîla nivîsînê stîla çawa pê hatî nivîsîn çawa jê wergirtin iqtîbasatê wê çawa gelekî mesela xalbendiyê giranî danê çawa divê ev çi ye dibêjin wek meqate meqate bên li jêr hev meselen li cîna jê tarîf hene mesela gava pênasîna meselakê bê dû dê carê kutaya wê heye destpêka wê heye yanî tekst bi xwe teksta ku bi zimanê akademî tê nivîsîn ew jî çi jê dibêjin heykelîk wê heye structurek wê heye yanî meselen pêşî destpêkek dû destpêkê dîca tê bibîne wê ji te re pirsa dabeşkirina wê dest xweş dabeşkirina wê yanî çawayî pêşî meselen em ê bêjin destpêkek destpêkek ber bi mijarê ve piştî destpêkê ca divê tê çikê bide xuya kirin yani tê behsa çi bike destpêkê de tê behsa mijara xwe bike dû dîca tê bêje tê bê kêşeya ku git rû bi rûyî pêre çi ye a divê lêkolînê de dû de tê derbasî çi bib tê derbasî pirsa xebatê bib yani sualil behs research question bi îngilîzî jê dibêjin. Ji tê wê jî bide xuya kirin. Bi dû de ji tê metodologiya xwe destnîşan bike. Yani ez ê bi çi rêbazê, bi çi li ser esasê çi metodologiyê ez ê bersiva vê pirsa ku bersiva xebata xwe bidim. Bi dû de ji tê were çawa te behsa xwe dabeş kirî. Îcarê tê beş bi beş were. Tê behs bike û divê ev xebata te ji serî heya binî û ja taliya wê jî konklûzyo heye yanî xulasa xulasa behsa te heye. Gava ku tu tişkî wisa bibî nas bik ev zimanê akademî hatî nivîsîn. Ev ya ne hema çilo wek ne wek bibêjin bi ne nameyek yekî ji yekî re nivîsîye ya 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 meselen bîranînên me re ne ya filan ya bêvan. Ev taybetmendiya wê ye. A ku dihêle cuda be zimanê akademî an jî xebata akademî bi giştî cuda be ji çi? Ji cureyên zimanî dîtir. Gava ku tekstek an jî xebatek zanistî ne bi vî rengî be, ne bi vî şêweyî be, ne bi vî pergalî be, wê gavê nayê qebûlkirin wek teksteke akademî, wek teksteke ji bo amadekirî ji bo zanîngehê. Yanî ana ez wek xwîn xwendekarê zanîngehê gava ku ez tekstekê bibim ji ê xwe yê profîsor û bi nel van şert û mercan pêk neyne, nayê qebûlkirin. Ne fikre nayê qebûlkirin. Fikre tiştekî yanî naveroka lêkolînê alîkî û stîla xebata mil alîkî. Divê stîla yê jî pêkan be, munasib guncaw be. Ne telî di aliyê naverokê de jî zengîn bê wisa ew ew ne ew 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 başqe ew jî xwe ew jî helbet lê ev em behsa niha ne naverokê dikin ji ber ku naverok çi dibe bila bibe lê bi taybetî divê ew şêweyê jî Belê mamosta niha mirov mirov dikişîne ser pirseke dî mamosta an nivîsandin dê çawa em ê bêjin ew nivîsandin hanekî gihaştiye asta akademî. Yani çi biwarî di mirov kare bêje? Di hemû biwara de bine nivîs nivîsara em bêjine ew nivîsandina akademî. Divê berî her tiştî mercê wê hene, şertê wê hene. Yek jî ev nivîsî ev nivîsa han girêdayî bi bi mijara gote tê de xebatê dike. Yani nabe ana ku ez beşekî ji ji zanistê dixwînim ne ez bême di wêjeyê tê bixebitim yan di siyasetê de ez tê bixebitim ber ku nekarî tê tê têkev şaştiya de. Got karibe binivîsîne di biwarê xwe de di pisporiya got tu tê de tê binivîsîne ev yek divê tê yani baş têr û tesel be. Yani çilo? Yani tu karibe jêderê te jêderê te yani heman ixtisas be. Pisporî tê de hebe. Ev yek. A di duwa cureyê nivîsandina te divê got karibe bevdûv girê de vê metna xwe. Bevdûv girê de girêdanek baş tê de hebe. Bi çi zimanî be yani heta ku bi zimanê dê bi yan bi zimankî biyanî be. Got tu karibe nivîsa xwe bigîne asta akademî divê gotinê te pev de girêdayî bin. Ev yek jê û di heman mijarê de be yanî. Belê. Û Wek ez bêjim ji çarçoveyekê dernekeve di wî qalibî de bî. Û tu bide xuyanî kirin, jêderê xwe tu bide xuyanî kirin. Ji ber ku tu nikar tiştekî yanî pir zêde bikir ji ji ê pêşiya xwe. Ji kesên ku tê dixebitîne bi sala tu nikarî. Tu karî bi deqekê binivîsîne divê tu Mesadira ew mesadirê te hebe, jêderê te hebin. Wê hingê tu digê mistewa akademiyê yanî tu binere deqa te nivîsandiye nêzîkî Şêwazê nivîsandinê mamoste şêwaz û jêder nivîsandan jêder e ev de do. Em bibêjin ji bilî wê ji bilî wê na jî kê dikaribe zimanê te asta ziman asta ziman zimanê te di zimanê ku tu bi zimanê dê binivîsîne ji divê te têgehiştî bi zimanê xwe nî ê mak de. Zimanê tenî dê de tu tê baş tê jê hatî be. Ma baş e mamoste. Min ha ana bibêjin ana mamosta Osman Ehmed ev pirtûkek hat ber disîne dixwaze vê pirtûka ha binirxînê. Binirxînê ji aliyê wê weke dibêjê erînî ve ne erînî ve ji alî ta asta wê başbûnê ne başbûnê tê tê ji her sê aliya ve tê binirxînê. Ebî helbet. Ana bibêjin dema ku jêder tune bin. Dê asta ziman xurt bê. Gerek dibêjî asta ziman xurt e lê jêder kêm e. Dema ku jêder pir bin lê stîle stîl ne ew stîl bê. Tamam. Nagê wê mistewa gotibêje, nagê wê asta gotibêje ev yani giştî pirsek ana pirsek lo ana hata bîra min. Ana ev haya barê mirovê rexnevan jî giran nake. Divê rexnevan bi xwe jî mirovekî akademî bê ta ku rexnê li karekî akademî bike. Helbet yanî ê akademî ku dinivîsîne yanî barî wî giran e û yekî ku nirxandinê jî bike binirxîne. Ew divê hê jî divê hîna jî kê barî xwe girantir bike heta karibe yanî bigî encamekê. Yanî wî wî beşî tu ne pispor bi tu nikare bigî netîce. Bi rastî ana vê cam dikevin eşkalîkê de mamosta. Ana kî mamosta çi mamosta lat. Ana mamosta. Yani ana pîver û pîvanên nivîsandina akademî wê çawa bê. Ana bibêjin wek mirovekî xwe bike rexnevan. Tê wateyê divê ku berî mirovên ku nivîsandina akademî divê bi xwe akademîsyon bê. Divê mirovekî têgihiştî bê. Danî akademî de. Danî nivîsandina akademî te karibû rexnê li pirtûkê jî bike ne? Helbet rast e. Îcarî ka ced em behsa kîjan kontekst yani kîjan siyaq yani meselen gava ge ez yani yan jî xwendekarek teksta xwe bibe cem profesorê xwe û jêr binirxîne. Ew profesorî destpêkê dil çi dinere naverokê dinere. Ka gelo naveroka vê Destpêkê naverok. Ew naverokê binere. Jêr ji profesor ji destpêkê naverok jêr gelekî giring e. Ji bo ku bibîne ka gelo encamên vê xebatê li gor asta ku tê xwestin yan na. Yanî meselen ya ku wî ji ka çi kirî, çi xebat kirî. Ji ber ku xebat ana mamoste jî got ez ê vê jî mesele em re tiştek heye jê dibe prosesa berhemdayîna zanînê. Ne na emeliyet intac el marifê jî heye. Emeliyet intac el marifê çi ye? Yanî meselen li zanîngehên pêşketî çi tê kirin? Ne tenê semseret el marifê ye. Semseret el marifê çi ye? Yanî meselen zanîna ku berê heye di pirtûka de, di xebata de tê were wek profesor, wek doktor Tê wê zanîna ku berê heye a mutewefir ca tê bide xwendekarên xwe. Ev jê dibê emeliyet semsert l-marîfe. Yanî tiştê ku berê heye tê bide xwendekarê xwe xelas bû çû. Te tiştek lê zêde nekir. Li zanîngehên pêşketî çi dibe? Întaj marîfê çê dibe. Yanî marîfa ku tune ye întaj dikin. Yanî tisanneînin, çê dikin, berhem didin. Ewa Ser tiştê malûmatê û zanyarê Na na tiştê nih, tiştê nih derdixin. Yanî mesela di ilmê siyasê de, di zanistên siyasî de em dikare teoriyên nû derxê, rêbazên nû, metodolojiyên nû. Mamoste bibore ji bo me temaşevanî jî bêtir tê bike. E, kerem bike. Anha xuya kiriye li ana li zanîngeha li hemû beşan li cem wanakê ew projeya projeya derçûnê ye meşrû texerruc. Li seydela bê ya kul ya tibbê ya dirahna. Ev dibê wek wek ana hate gotî ev ya wek tiştekî nû heye yanî tiştekî akademî ye ji doktorê xwe re ji profesorê xwe re bi qedr pêşkêş dikin ew jî dibê ta kîja hestayê ev xwendekar gihaya tiştê ku me xwestiye ku bigihê de. Ev heye. Nebê parek jî ev heye. Belê helbet. Yani ana meselen li zanîngehên ez behsa zanîngehên Rojava bikim ê yanî Ewropayê. Lîsans heye ev sê sala tu dixwînî du dibe master du sal in cû doktorayê sê sal in. Ev xwendinên evên yan jî ulûm insaniyê de jî dilo heye û di zanistên xwezayî de ulûm tebîiyê jî heye. Di vir di lêsansê de ji ê xwendekar nayê xwestin ku intac marîfê bike. Lê belê divê jê tê xwestin di xebata xwe texerrucê de, xebata xwe derçûnê de divê wan divê tişkî pêşkêş bike ku mere tê derxe ku vî xwendekarî di wan sê sala de bi rastî jî fêrî metodolojiyê bûyî yanî meselen çawa bersiva pirseke zanistî bide bi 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 edewatên ilm û çawa meselen jêdera bixwîne û jê iqtîbas bike jê wergirtin gava min got û çawa stîla xebata xwe dirust bike yanî meselen ne hema çilo binivîse û ka gelo fêrî zimanê zanistê bûyî û fêrî zimanê taybet ê beşê xwe bûyî ya na. Wek akademî. Wek akademî ji ber ku tu wî perwerde dike ki bigihê vê astê. Di masterê de îcarê ji ê xwendekar tê xwestin piçekî intac marîfê çekî yanî çi jêr dibêjin? Çekî nû yanî tehsîl jêr dibêjin tehsîla marîfî an jî el faîde el marîfî yanî qîme el mudafê. Qîme mudafê çi? Yanî ka gelo te ew qas jêder xwendin te xwendekaro û te ev sê salê lîsansê te derbas kir û ev du salê magisterê masterê te xelas kir ê ka tu çi dibêjî yanî ka te çi tişkî nih divê tu ji min re bibêje ji ber ku ev dihêle ez wê tîtla akademî bidim te. Ji xwe ev li Ewropa wilo ha li welatê Ereba piçkî cudayî mesele. E ji doktora de hîn divê te intac marifê divê tişkî nû bide. Tu çi dibi bila bibe ha. Ana wek em bêjin welatê Sûrî ev xwe jî ev heye. Lê ka kêm bi xwedê. Ez hem ji mamoste ka ev tiştê ha wilo bûne tişkî rûtîn yanî. Te jî ana em bêjin li ser wek parêzer wexta dema ku ez tezê distînê divê tiştekî nû pêşkêş kî û endezyar jî Meşrû'a teqerruc bê tiştekî nû bidê. Lê ez bêjim belkî li zanîngehê Sûrî bo tiştekî wisa rotîn yanî ne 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 merce tiştekî nû tu pêşkêş bikî yanî. Erê ev jî kî dimîne ser asta zanîngehê. Bi xwe asta zanîngehê yanî tê naskirin li gorî mewadê distînê yanî materyalê ku werdigirin xwendekar. Nas dike asta zanîngehê çi qeysî bilind e ya nizm e. Di vê dekê ême em dixwazin girêdana xwe bi mesela akademî ve girêdin. Şêweyê zanistî em nabêjin wêjeyî zanistî de divê yanî xwendekar jê bê xwestin ew xwe pêşxîne. Yanî zanîngeh wê tiştê xwe bi te de bes divê tu xwe pêşxîne tu xwe bigîne wê asta ku ku tu ji xwe razî bê. Yanî gava ku yekî de ji zanîngehê de xelas ke zanîngehê bi dawî bike û bê rûnê bê ji xwe re bêje bê min tiştek ez negiyam wê asta han ev tên û têkçûyî ev e. Divê ew xwe pêş xîne. Yanî ew cakê îtîmadê li ser xwe bike û xwe pêş xîne karibe bixwîne xwe bigîn wê asta bilind û bêje wela ez ji akademîkê derçûme û ez ji zanîngehekê me ez karim ser xwe ez teebî me ez karim xwe întaş bikime. Heta naka kesî wilo yanî bi rastî ana Hewza me ser asta ziman ana ziman. Yanî ana car carna nav bêhtir na nivîskar roşenbîr ev tişê wisa tê gotin yan jî ta civaka me de ên ku piçikî guhdanê helbestê û dibêjin ev helbestvanê ha ya ew nivîsan nivîskarê ha zimanê wî kes jî fêm nake zimanekî verankî ye nas kir gereka zimanekî hesan binivîsînê ku civak jî fêm bike Ev dirayet baweriya te de. Ez ê piştî cima mustara jî narîna jî bistên. Gelo gereke mirovê nivîskar ya mirovê helbestvan ê ku di wêjeyê de em bibêjin wek ziman tenê ser asta hildana asta akademiya zimanî akademî divê astek wisa bilind de binivîsênê ya jî divê ku li gor civaka xwe binivîsênê. Çi cudahî navbera vî alî wî alî de heye? Mamoste civak em nabêjin wela civaka me yekcar ino paşketî na. Civaka me jî kê kare yanî gavna bavê ji xwe pêş xîne. Ê helbestvan wextê nivîsîne divê helbestvan berî her tiştî rewşenbîr be. Yanî agahiyê wî hebin li ser helbestvanên wek dibêje êl dinyayê ku nav dane. Helbestvan divê rewşenbîr be berî her tiştî û xwendekar be yanî xwendevan be agahiyê wî pir bin. Hinek hene helbestvan hene baş in yani mistewa wan asta wan giyayî astekê baş di zimanê xwe de jî hatîne di zimanê dê de baş gav avêtine wextê tu dixwîne tu dihise go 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 suretekî xweş dan te tiştên baş dan te lê mixabin pirrê wana jî kê ne ew asta ne di ziman de û ne di agahiyê xwe de û ne di zanistiyê xwe de. Mamosta Alan ka ser vê mijarê çi dibêjî? Mirovê helbestvan bê yan nivîskar bê wêjevan. Ana wek Kurd em bêhtir jî mijûlê wêjeyê ne, bêhtirîn. Ji beşên dîtir belkî bêhtir. Gelo gereka mirovê nivîskar di asta bilind de binivîsê ta ku berjorkirina zimanê ziman karekî bê karekî akademî yan bêjin zimanê xwe bigihînî astek zimanekî akademî. Erê ez dîsa dixwazim em dîsa siyaq yanî ew çarçova me konteksta xwe em destnîşan bikin. Ji ber ku bê kontekst çê nabe em kîjan siyaqê diaxivin. Gava ez behsa zanîngehê bikim û ez behsa naxwe li zanîngeh tiştek ev warek qadayê cuda ye. Tamam yanî meselen ez wek xwendekarê zanîngehê tiştin ji min tên xwestin divê ez bikim. Nabe bê wê ez karîbim ji ber ku ev berhemên ê li zanîngehên tên berhemdan yanî întaj dibin ev ya ji zanîngehê re dibe. Ev zimanê wî zimanê xwe yî zimanê taybet wek me got zimanê texesusî û zimanê akademî û her wekî din. Nivîskarî û wekî din û te diyana mamoste jî got mesela ne zanist û wêje ti ferq tê tune yanî ma zanistên wêjeyî hene. Her tişt zanist e, her tişt ilm e. Heya wêjeyê jî ilm e. Û divê ew jî bi zimankî wisa bê nivîsandin. Lê meselen wek nivîskar, nivîskarin hene meselen Zimanê way ê nivîsînê gelkî zor e, gelkî texesusî, gelkî pisporane ye û gelekî akademî ye. Wê gavê xwînerên êvê hêsan nikarin xweşik bixwînin. Îcar dê nivîskarên nû derkevin, nivîskarên din derdikevin meselen. Wê dîrokê meselen, dîrokê, dîroka cinsil beşerî yanî em bibêjin. Wê bi zimanekî hêsan, bi terminolojiyeke hêsan pêşkêşî xwînerên xwe bike. Ev pirtûka han bêhtir tê firotin û tê xwendin. Neyê wê wateyê ku ev pirtûk naveroka ne nezanistî. Lê belê şêweyekî stîleke din hatiye nivîsîn. Ev ev heye. Meseleyê ev ê kesê ku çi jê celebên wêjeyê de kar dike mesela helbest dibe, roman be, filan be ev îşê akademiyê jê tune ye. Ev ca qadek din e, bû qadek din helbest. Ji xwe zimanê wêje zimanê akademî jêr navê. Helbest ev mesela din e. Nazariya şi'r heye mesela hissê derahan suwar şi'riyên filan bêvan roman jî usulê ye hinek çi romanê dinivîse mesela riwaya tarîxî, siyasî, îctîmaî, atifî, romansî ye tu bi çi rengî dinivîse bi mesela ser lehengê te bi ezê dest pê dike ya ê nivîskar ew diaxive û şexsiyatî lehengî wî yanî gelek meselê wê hene. Ev xwe jî ne akademî ye. Ev ya akademî ye bes ne bi zimanê akademî. Akademiyet min ez vê jî bibêjim yanî ev helbestvan û wêjevan bi giştî ev ne akademisyen in. Ev helbestvan helbestvan e yanî helbestê dinivîse lê îş karî wî ji ber ku akademisyen karê akademîçî karekî gelekî girêdayî bi zanîngehê ve, bi laborê ve, bi mexberê ve, bi zanîngehê ve, bi deverên întaj il merîfê re. Yanî gava tu merîfak nû întaj dike. Yanî mesela kî çi romannivîs ew jî qada wî ne qada zanîngehê ye. Te nas kir çawa? Lê heger romannivîs mesela pirtûkekê li ser dîroka romanê binivîse, divê ew pirtûka wî a li ser divê divê bi zimankî akademî binivîse. Lê gava ji min romankê binivîse, romanek romansî dibe, civakî dibe, siyasî dibe, filan bêvan. Ew cuda ye, ew qadek din ji ber ku ew em derbasî meselak din dibin. Îcar ji ber vê yekê divê em xweşik van her du qada van dinyaya ji hev cuda bikin. Ez herim cima mamosta Osman nifsa wek pirsê bi rastî jî ana barî de mesela wêje wêje divê akademî bî nerîna te. Nerîna min nêzîkî a mamoste Alan e bes li vê dekê ez hebkî cudayiyek heye. Kesê helbestvan be yan romannivîs be yan çîroknivîs be Gerek e wek dibêje paşxaneyek wî jî hebe wek mamoste jî gote ewaya jî kê xwe dispêre akademiyetê. Xwe dispêre yani akademiyet dikeve paşxana wî de. Ne got di şêweyê nivîsa wî de. Şêweyê nivîsa wî dikare bi zimanê rojane deyne. Lê divê agahiyê wî na û zanebûna wî ya zanistî dîsa zê bêjin. Yani bibêjin ew xwe bispêrê. Xwe bispêre zanistê û zanyariyê. Xwe bispêrê dê. Yani bi rastî jî ana mamoste ana bibore. Yani bi rastî jî ana ez vêya terero. Ana gelek caran tê di serdema çûyîn de gelek helbestvan hebûn tê digot nawa digot edeb multezim. Ew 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 wêjevanê ê ku bapendî civaka xwe bûn. Nerîna wan nerînek komunîst bû, nerînek sosyalîzm bû, bingeha wan ê marksiyet bû. Wek helbestvan wek em bêjin Cegerxwîn bi xwe yek ji wan kesan bû ku xwe spart. Ana mamoste bi ro bi ro şêweyê helbestê tê guhertin. Li derve li Rojavayê yanî li Ewropayê yan jî kê li li şerqê li aliyê Yabanê û Koriya û Sînê ro bi ro şêweyê helbestê jî tê guhertin. Ro bi ro şêweyê hest û derbirîna wê jî tê guhertin. Em hînakê em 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 di dîrokê de ne em. Em di dîrokê de dieyşin. Yanî kesên hene giyane mistewa go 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 di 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 wek bêjî di helbestekê dikare caîzê mezin bistîne. Çima asta wînî ku nivîsîne yanî em bêjine ev jî ke xwe dispêre akademiya wî na. Yanî xwe dispêre çi qeysî zanebûn û zanyarî li cem wî hene heta karîbû bigê vê berhemê. Êrî eva jî ke Te baş mamosta niha mamosta lenzan tu dixwazî tiştekî zêdî zêde bikî aniha bi rastî ser mesela wêjeyê min gelekî tekez kir. Em bibêjin zimanê wêjeyî û zimanê akademî lê aniha mirov dikare wisa ser asta Rojavayê Kurdistanê. Herê. Bibêjin zanîngeh çêbû, maşgeh çêbûna û ragihandin çêbû. Yani em bibêjin civaka Kurdî, zimanê Kurdî nok berê. Berî 10 15 20 sala nok îro ye. Lê gelo em tevî ev 10 sal 15 sal van li Başûrê Kurdistanê li her derî zimanê Kurdî belav bûye. Em bêjin çapemaniya Kurdî xurt bûye. Gelo ew zimanê akademî ku em lê digerin ana em behsa wê dikin. Di roja îro de çê bûye di nav Kurdan de? Na na nav Kurda de ev em behsa yê nakin ji ber ku mesela îşê vê ji mesela Kurda yanî wek millet tune ye. Behsa zanîngeha bikin yanî ev înstîtûsyonên ev muesesatên ilmî. Mebest ew jê. Ez jî mûşî e. Mebest em jî ew e ana weke zanîngehê. Li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê. Eh rast. Anha me bi xwe li zanîngehên Rojavayê Kurdistanê nexwendiye. Ji ber vê ez nizanim bê ka awayê dersdayînê û xwendin çawa lê dibe. Lê mija min ji xwendekarên ku derçûne bihîstî yanî me bihîstî bê çawa xwendin lê dibe. Li gor ji ber ku min bi xwe yanî xebatek qadî yanî behs meydanî min çênekirî heya ez nas bikim. Lê li gor ji min hat gotin, li gor pirtûkê min jî dîtin. Ji xwe te dî zanîngeh hîn nû ne kêm zêde ev yek a di dua zimanê akademî helbet hîn ne di wê asta em dixwazin behs bikin ji ber ku hîn zanîngeha me jî di wê siyaqa rojhilata navîn de yanî semseret li merîfê hîn em ne derbasî prosesa întac li merîfê nebûn yanî yanî ku zanîngehek ji zanîngehên welatê me merîfê întac bikin û vê merîfê bisedirînin li alem ji dinyayê re bisedirînin derxin derve yanî ev merîfak muntece li welatê me li zanîngehên me ji ber ku tê zanîngehê jî bi çavkî Ne hewlê binere mirov tiri lê dixwîne xwendin û nivîsînê. Ê diçe zanîngehê berê zanin bixwîn û binivîsî. Zanîngeh mebest ji zanîngehê ne ev e. Ew beşê zanistê tenê ye wisa. E ne zanist, zanist û wêje, wêje jî zanist e. Zanistê wêje yanî gava tu teoriyekê nû di wêjeyê dibinivîsî. Meselen tu teoriyekê nih di mafnasiyê dibinivîsî. Tu teoriyekê nih di kultur û sosyal û antropologiya sosyal dibinivîsî. Tu teoriyekê nû di biyo çi dibe bila yanî labor heye, mixber heye. Û qadên jê bi ulûm insaniyê yanî zanistên mirovane. Ev çi zanistên mirovane çi ne? Mesela antropolojiya ilm insan, mesela sosyolojiya ilm ictima, zanistên siyasî, zanistên hiqûqî filan gel sedê şax û beşên zanistê hene. Îcarê li welatê me ez dîsa bêm ser vê bêhtir. Li welatê me hîn dîsa jî em jî di wê konteksta di welatên der û dora xwe din em negihiştin merhela întaj li merîfê hîn semseret li merîfê. Mamoste aniha di baweriya te de tenê ku em gihane mesela întaj li merîfe ew berhemdayîna zanyaran tenê dibê akademî? Ne akademî ew e ji akademî divê her zanîngehek her heya gi navê meselen avahîkê heya di jêr bê ev avahiya hûn dibînin ev zanîngehê divê zimanekî akademî di nav dîwarên vê zanîngehê di vê avahiyê dibê nivîsîn. Ev ya ev ya wek ji ji qewla ereba mefrûg mesela xuyanê ev ya danûstendin jêr navê. Em behsa hîn ji zimanê akademî bûr de dikin. Ji bo mesela zimanê akademî jî te dî zim kurdî te dî kurdî bûyî ji zimanê serdest zimanê ber yani ê ku ê xwendinê û ê perwerdê û ê zanîngehê. Îcarî em çi dibînin? Em dibînin ki zimanê kurdî ji zimanekî rojane, zimanekî ku tenê li nav li malê, li kolanê, li li derve, li qehwa, li civata, li bin konê eza, li daweta dihat axaftin, derbasî hino hino ku bû, derbasî hino hino bû, derbasî bazarê bû, derbasî meselen administrasyonê bû yanî îdara, derbasî zanîngehê jî bû. Îja ji ber ku ev zimanê ku gelkî ser xebat jî nehatî kirin, ji ber ku timî dihat perçiqandin û şikestin, derbasî zanîngehê bûyî, îcarê anha ji kesên ku di zanîngeha de kar dikin yanî tê xwestin Îca ge vî zimanî jî bi wî rengî pêş bixin ku bibe li gor zanîngehê yanî zimanekî bibe zimanê zanîngehê êdî. Îca rê êm ez bawer im yanî ez bawer im heya niha hîn em di hewldanê de ne. Yanî çawa di hewldanê de ji xwe me hîn ti encamên baş bi dest nexistin. Yanî ana ez behsa vê jî ji te bibêjim li Başûrê Kurdistanê jî me gelek tezên derçûnê xwendine û ê Kurdistana Tirkiyê jî meselen te dî zanîngehên Kurdî li Tirkiyê jî hene û li Kurdistana Iraqê. Li wir bi rastî asta tezên derçûnê yanî mereşeriya texeruc bilindtir e bi gelkî ji ê me. Çima? Ji ber ku tradîsyonek wan heye. Yanî mesela Başûrê Kurdistanê tradîsyoneke dirê dûvdirêjî hev heye ji xebata li zanîngeha. Yanî zanîngeha Selaheddîn dibe, Koyê dibe, ji kevin de hene. Zemanê rejîma Be'z de hîn. Ez zanîngehên wan hebûn. Yanî ev gelkî tradîsyonek, teqalîdin mustem, kulturek ji akademîsyenê li wir heye. Li Kurdistana Tirkî jî her wekî din. Çima li Kurdistana Tirkî ev pêşketin heye? Ji ber ku bi zanîngehê Tirka bi rastî ew bi xwe jî ca pêşketî ne. Ne wek zanîngehên welatên Ereban e. Yani ew jî te dî piçkî wilo ji pêşketîtir in fî di di gevanga em ê wan û Ereba bidin ber hev. Ji ber ku ew jî erê. Îcarî Kurdên tezên ku li Tirkiyê jî derdiçin wek ew zanîngeha Artuglê. Rojhilatê Kurdistanê bi xwe jî ez dijim asta ziman belkî li wir jî bêhtir li wir jî zimanê Kurdî ne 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 ew Di wê pileya qedexkirinê de ku li Rojavayê Kurdistanê û li Mamoste Osman em ên bate. Aniha nerîna te de ew em di wê baweriyê de ku zimanê Kurdî zimanekî. Belkî zû bi zû nebe ew zimanê akademî ji ber ku pirsgirêk wê kêşeyek wê heye ku ta rojê nebû zimanekî girtî. Zarav hene hîn. Ew zaravê hene îro roja îro rola xwe standine û bûne wek zimanekî bi taybet serê xwe. Dikarî em dikarin bibêjin li Rojavayê Kurdistanê li tevî ev zimanê hanê wisa dikarin bibêjin pêngavek avêtî bi aliyê akademiyetê de Xwedê mamoste ev di van salê dawî de yanî gelek kitêb hatine çapkirin ji aliyê SZK ve yan ji aliyê Yekîtiyên Rewşenbîra ve li ser ziman jî hatine belavkirin. Ev jî ki baş bû yanî gavek baş e, pêngavek baş e lê ne di wî şêweyê zanistî de ne. Di wî şêweyê zanistî de banaya me nêkarî baya bigota zimanê me. Mamoste ez ê tenê te vir bisekim. Ana Pirtûkên hene dema ku mirov dixwînê, mirov lê meyze dike, bi rastî jî ew şert û mercê akademî mirov dibê tê de hene. Lê dema ku tê dişopînê ken wek teqlîdê tê de heye, wek teqlîdê bêhtirên ser ziman, ser ê îngilîzî ne, ên zimanê îngilîz bêhtir wisa teqlîd tê de heye. Bi Xwedê min ev mişter gote yanî gelek kitêb hatine nivîsandin. Ew kitêbana jî kê Yanî gava dibêjim negihiştin wê yanî asta zanistî ev tê wateya ku jêgirtîne yanî ji hevdû digirin. Dihêlê ku ziman çawa bibe yanî belav nebe li wê asta bilind di nav me de. Yanî anekî gelek pirtûk baş kar kirine dezgeha saziya zimanê kurdî baş xebatê dikirine. Xwezka ew pirtûkane yanî bihatana belavkirin li ser astek bilind yanî bihatana di heme kesê ku rewşenbîr be karîba ew kitêba wergirtaya ji xwe re û karîba ji xwe re yanî wek dibêjin nirxandinê xwe ser bike û nîqaşatên berfireh ser bikin mirov kari bibigê mistewakê yanî astekê ku ku mirov bêje ev zimanaya wê baş pêrî me bê. Ji bo wilo tu dibîne yanî zimanê Yanî di kesa ne wek hevdû tê. Zimanê go go îro yek li camia dixwîne, li zanîngehê dixwîne û li dibistana cudahî heye. Mamosta bi rastî dem dibêjim dê dem nema biçe. Ez lêborînê mamosta Osman Ehmed gelek spas ji bo beşdariya vê xelekê de. Her wisa mamosta Alan Pîrê gelek spas ji bo te jî ku beşdarî vê xelekê bû. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawayî em gihat dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bimênit xêr û xweşiyê de. Destê we sax be mamoste.